Ferhat Dengizî, firar. Li Sewta dengbêjan de hema bêje em Kurd tev firarin. Li ser xaka xwe, li mala xwe firar. Ji ber çar diwaran, ji ber xetên ku bêyî vîna me, fikr û ramana me hatiye xêzkirin û tev îca bûne diwar, diwarê dojeyê. Firar, firar. Qaçax, sewdalî, cezalî û firar. Em tev niha bavê fexriyan e. Jiyan çawa ye? Çima qedera me Kurdan wisa ye? Pirsgirêkek ecêb, jiyanî û sosret em li mala xwe, li ser xaka xwe, timî tim qaçax, fermanlî, mehkûm, cezalî û firarin. Way li min e. Bêyî ku sûcê me hebe, hema wisa, hebûna me bes e. û em hene û kirdin. Fermanî, mehkûmî, firarî, cezalî nedûre. Li bejna me tê. Bêje hema Kurdên ku ev reş ne jiyane nînin. Çima? Bersivçî sergêjiya derdê min niha ne ev e. Firarî di jiyana me de her heye. û wek her têgeha bindestî ev jî qadek e. Di jiyana bindestan da her peyv têgeh qodek jiyana çandî ye. Firarî jî wisa. Em tev an jî piraniya me teqez ketine girtîgehê û firarî her û her dibin hiş û hişê me de ye. Wek ku tê zanin ji girtîgehê bêdestûr bi dizî rev firarî ye. Firarî rewa ye lê ne zagonî ye. Em bibêjin girtiyek bi serket û bawayekî ji nav çar diwanên zindanê reviya. Êdî jiyanayî firarî ye. Îja li malê jî nerhet e. Her û her bitirse, tirsa girtinê. Ev tirs mirovan dikuje carnan, lê tirs carna mirovan dike melayê Cizîrê yan Yunus Emre. Tirs carnan ha afrînere. Belkî ku evîndara arjan arî nebin xetî ew jî timî ne firarê sevdayê bûna, dê nebûna şaîrekî gewre. Ha me çi digot? Girtiyek ji zindanê reviye. Li mala firar û her bitirse. Îja reva dervayê malê ya dervayê welat jî piskirêk e. Xelqê bêyî te, bêyîvîna te xetek cot li nava welatê de dane. Kirine çar peçe. Tev bi salan ev xet kirine 100 metroyên tev mayîn tepînik û kilamên mayînan. Birin û seqetiyên wan jî zêdehiyên serfirarî ye. Tev de wê xetek her du alî jiya te. Vî alî xeta qaş û serbest, vî alî xeta xedexe. Ne lêstika ha, ne heneke. Jiyan ditembirin ser vê xetê. Ji xwe di jiyana bindestan da bi tenê kilam qala rasiya wan dikin. Wekî din tunene. Di ferhenga serdestan an netewan an netewên yekbûyî. Belkî di ferhenga hemû dînê semawî de jî em tunene. Tune. Hele hele. Tune çawa tên dinê? Nizanim. Yên ku dizanim la pêş de werin. Tune tên kuştin, tune tên darzandin û darvekirin. Tune tên hepskirin zimanê wan tune. Wek gel, millet, netewê tunene. û hebûna wan tune. Bi salan di zindanan da dirzin û leşkerî jî dikin ha, lê tunene. Bila feylesof û siyasetmedarên gewre vê rewşê zelal bikin. Îja bi mayîna nehatine ser zebaniyê berderiyê dojehê. Lewma firariya te bê ar e û naqede. Hudûd, sînor, xetek tev kirine diwarekî bilind. Diwarê cehennemê. Xwedê û ev çi îş e? Me çi sûç kiriye bi hebûna xwe? Yan jî te me çima da û naparêzî? Mawsa dibe. Cûhiyan ji diwarê xwe re gotin diwarê girî. Yê giriyanê. Di navbera her du dewletên Almanê berê de navê wî diwarê Berlîn bû. Her du diwar jî çûn, xerab bûn. Qaç û mirovahî ber bi azadî, aştî û demokrasiyê ve çûn. Lê yê me? Diwarê me ji nû ve ji mayînan za û şîn bû. Ka em çi navê lêkin? Bila navê diwarê me çi ve gelê bindestan? Xeta Sûrî tev kirin diwar. Ne bes e? Îja qala xeta Îranê dikin. De ew dizanin. Tişta dizanim, diwar hê jî bilind dibe. De bila serdest navekî lêkin. Ji ber ku ew ditirsin. Ditirsin ji firariya me. Ya bo ev çi tirse? Ji qewla mêrdîniyan. De gidî, rewşekî firariya dinêş heye. Belkî ya esas eslî. Te bi zorê yan jî nîv bide dibe leşkeriyê. Ma ev rewş lo? Doje he. Tu bi zimanê wan nizanî. Lêdan, xeber, carsî neqede. Ceza her dem tu gêjoyî, gêjê jiyanê. û fersendekî dibînî ji vê dojeyê ji vê zindana nedîtî direvî. Ava tu dîsa bûyî firarê leşkeriyê. Metelûk û meseleyên leşkeriya te naqedin. Bila sosyolog, psikolog yanî civakzan û derûnînas li ser vê teorî bixebtin. De cano, bixebtin. Firar, firar. Te li ku bibînin, girtin, lêdan, kuştin jî tê de her tiştî. Çi bi te bikin rewa ye. Îja dîsa jiyan, mal, gund, herêm, welat ji te re fex kemîn û xetere ye. De îja vê jiyana firarî tê çawa bidomînî? Zelalî li bav e, çare li cem ve. Îja di wêjeyê de jî tev xweşikiyek, dilbijokiyek, hênoniyek firariyê heye ha. Kevên firar, kevokên firar, bi tirs tên serkaniyan. Av vexwarina wan firariye. Nazenînin. Rewşa xezalan jî wisa. Şaîran, helbestkaran, hêjekaran. De helbest, kurte çîrok û romanên xwe da vê nexweş nexşandine. Dilê mirovan hênik dikin. Lê yê me, firariya me ji ber tirsê an got ser tirsê zîl daye.
gelo firarî li rewşa henûn li qesan tê dedî hejar û bêtaqetin kew kevok xezal ma em jî wisa nalo firarî li xweşikiyê tê belkî firariya me Kurdan wêrekî zagona nasî ye loma henûn e û hêjayî pesnandin û nexşkirinê ku gotin hat evra divê ez xewna xeyala xwe parve bikim her êvar berê xewê ez dibim kaptan Feroyê firar kaptanê keştiyê hewayî Kurdilûs ku qet nayê dîtin û heta sibehê berengeh kele û cîhwarê xwînmijan diroxînim û hey diroxînim ji dema dibistana seretayê ev wisa didome qut nabe deya bixêr ev xewn û xeyala zarokîm qet ji hiş binhişê min naçe mevteyê pir dirêj kir wê jî gêj bila gêjî beşek kilama bavê Fexriya bidomîne bi destûra we Hayeka dinê jî heye ha firarî êdî azadî ye ji xwe milyaketên çiya firar in azad in